Niha derfet te re tu behsa teamula li gel xelkê ji roja 27 heyvê û dest pê bikê birîndar çawa teamul li gel we dihate kirin. Ew birîndarên ku di nexweşxanê de hatine dermankirin û eşkere bûn ku birîndar bûne PYD bi çi rengî teamul li gel wan dikir. Ji ber te amaje pê kir te got geleka jî nêrî bû werin nexweşxanê de ku PYD wan negirê. Ew bi çi rengî teamul li gel wan hate kirin eger tu ser wê rawestê. Ew kesên ku hatine desteserkirin Di zîndana de çawa teamul gel we dihate kirin û kî derê xistine zîndana de? Bi rastî belê tê dîsê bîranînê min vegerîne. Bi rastî birîndarê misteşfê ê ku birînê wan tûj bûn û xedar bûn ewana tev di rakirin Tirkî. Ji ber ku riya Hesekê girtibûn û riya Qamişlo girtin yanî wek yekî Ji me re bêjin û rê li ber we tune yê, ille sînorê Tirkî. Hûn ê berê xwe bidin Tirkî, ji Tirkî pê bij wer tune yê. Rê giş girtin yanî mistişfeyat tu nikarî ji Amûdê derkevî, riya Tirkî tenê vekiriye. Wê gavê birîndar ji xwe xorta û gişa yanî bi karekî hevbeş xort giş bir şandin Tirkî ê ku birîna wan xedar bû û ê ku birînê wan sivik bûn Textora jî yanî birînê wan derman kirin û di cî de ew ew derxistin. Û ê gok neçû misteşfê ji xwe ewan li malê xwe derman kir ya textor çû cem wan malê ya yanî miletê Amûdê bi rastî gelekî alîkarî kirin ê seydelî û textor û tev da. Heta doktor Hemodarî îhane kirin û destê xwe dirêjî wî kirin lêxistin îhana wî kirin. Leşkera ku derbasî hundirê misteşfê bûn, îhana wî kirin û bes ji ber wan gotin yaxî misteşfayê vere hûn çi êrîşî misteşfê dikin. Û ji xwe di wê gavê de jî ofîsa Partiya Yekîtî dagirtî ji xelkê Amûdê. Tev di li wir in, Encumena Kurdî li wir in, kesê serbixwe wir in, xelkê Amûdê tev di li wir in ji ber ku Di wir di meclis jî wek wek civatek wilo gelkî bi lez ji çêkirin ji bo vê çareserîkê bibînin. Hêdî hêdî telefon ji me re hatin ino ofîsê dorpêç dikin bi alî we tên. Bi rastî sivik bû me misteşfa vala kirin, birîndar giş derxistin, ê go revandin, ê go çî kirin, ê go çûn malê xwe. Me dî em nêzîkî 100 kesî Eman dondirê ofîsê de me dîtin û em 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 nikarin Amûdê terka Amûdê bikin û terka vê vê rewşa han bikin û em herin malê xwe. Eger tu behsa helmeta helmeta desteserkirinê mamoste Ferhat. A. Ji xwe wê gavê hatin giyan dora ofîsa me giş dorpêç kirin. Em dorpêç kirin bombak avêtin hundirê ofîsê. Û êrîşî me kirin bi awakî, ji xwe min got awakî gelekî nexweş û hovane, bi qondaxê tivinga, bi xebera, bi gotinê nexweş, bi yanî tiştekî awakî neyê wes ez nikarim ji te re wesf bidim bê bi çi awî derbas bû. Belê. Û ji xwe em derbas kirin wê gavê jî wexta ku Aras kuştin ji xwe min ew çîroka wî got. Piştre jî xortek ew jî bi mer girtî bû, ew jî mumerrid bû li hundirê misteşfê bû. Got piştî laşê Aras hinek anîn ku ka rajêne wî bibin nizanim ji xwediyê wî re. Li wecê wî ew ji jora ofîsê jî avêtin erdê. Wecê wî zuxur û kevir di wecê yî dirabibûn. Got min hêdî hêdî min ew zuxurana giş paqij kirin. Got min ew danî ser text. Ino ji bo bên wî bibin ku mo jî veşart. Got dîs hinek leşger derbasî hundirê nexweşxanê bûn û bi pêna bi hundirê wî textî ketin û laşê termê Şehîd Aras dîs li erdê xistin û bi pêna ketin ser laşê wî de. Ji xwe re biner. Ji xwe re biner. Yekî Kurd wilo nake ji yekî Kurd. Yanî tiştekî gelekî asêyî, tiştekî gelekî gelekî giran e. Û ji xwe ca piştre hatin, piştî ku ofîs dorpêç kirin û derbas bûn, ji xwe beşê yekemîn ez di nav wan de bûm, nêzîka 35 kesî em xistin hundirê vanekê de. Em nizanim van ev ê ku neh rakibin. Belê. Neh însan karin lê sarên, em 35 heb bi qondaxê tivinga em xistin hundirê wê vanahanê. Û bi xeber û bi îhane û bi çîk. Û em birin berê me dan, em nizanin van girtiyê, van dorayê girtiyê yanî li şivakem baketê tune ne dawiya wê. Me dî li cîkî sekinîn wek Emin Eskerî cê em cê Emin Eskerî dezgeha Emin Eskerî berê ew jî di destê wan de bû hinkî sekinîn û dî meşiyan em birin me dî em li Hîmo de danîn. Belê. Em li Hîmo medresa dibistanê Hîmo dibistana a a zîraayî bê a çiyê di wir de Em ji vanê daxistin dîs bi xeber, bi îhane, bi gotinê nexweş, çete ne, evana çete ne, evana Erdoganî ne, evana nizanim çi ne, bi van gotina û em derbas kirin, em xistin hundirê kêlakê, qebwekê, giş av e, giş gemar e, giş yanî cîkî ku yanî belkî ji destpêka ji şoreşê di kes neketiye yanî wilo avêtiye. Belê. Em xistin hundirê wê wê oda hanê de. Oda ki ne gelkî mezin e, sê mitro sê mitra de bû tişkî wilo bû yanî ez nikarim bi temamî bêjim. Em 35 heb xistin hundirê wê oda hanê de û du roj û du şeva nehiştine em rakevin. Em bê nan, em bê av dihatin wê her gavê wê ji xwe re hin çend heb werin. Û ji xwe şevreşî jî li binê erdê yê wê enterîkê xwe bişuxilînin, şewqa xwe wê bişuxilînin û bidin wecê me, wê berê me bidin dîwar û wê bi dara û bi pêna û bi buksa û wê têkevin ser dilê me de wê têra me li me xin û wê herin û wê hinkî dibên û wê herin û wê hinkî dibên. Dawiya dawî dilê wan rehet nebû. Yani xuya yê têr li me nexistin, em têr neêşandin. Îca carê yekayeka bi çeplê me digirtin û em davêtin kirîdorê, di nav wê avê û di nav wê çîkê de pênc şeş heb li me vedihewiyan. Bi lêxistinê, bi qondaxa tivinga, bi dara, tu nizanî bê bi çi li te diket. Yanî heta ez hatim Ewropa jî berî berî mehekê me me emelîk çêkiriye ji serê xwe re ji derba wan. Yanî wê gavê em nizanim bê çilo em man sax û em nemirin. Piştî du roja û du şeva. Belê. Me dî carekê ji xwe êgok dihat ji me re xeber didan jî bi erebî diştexilîn. Zimanê wan erebî bû. Belê. Yanî exlebê wan zimanê wan erebî bû. Ne bi zimanê kurdî xeber ji me re didan û dihatin. Kurd di nav wan de hebûn lê êgo xeber didan û çî gelek cara bi zimanê erebî ji me re xeber didan. Piştî roja siya me dî carkê kadirekî wan hatiye dibê wey hûn li vir çi dikin? Mamoste Mihemed Xêr Bengo got em li vir çi dikin yanî? Sed însan te girtiye, te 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 xelk kuştine, te xanî şewitandine, te bajarek talan kiriye û tu dibê hûn li vir çi dikin yanî tu nizane em li vir çi dikin. Wek yekî nû ew nizanibe kî li vir e û kî ne li vir e. Belê. Û ca ne em qebûl nakin kes lê xistine û em qebûl nakin nizanim çi. Piştî ku em ji yanî em ê mirnê ne. Nîvê me bi rastî em ê mirnê bûn yanî. Tu yanî tiştê ku bi serê me dihat min li ti dera nedîtiye. Ez li Firûê Emnî geriyame, ez li yanî rejîma Sûrî a Be'es gelek cara em girtine lê wek ku wan di serê me dikir ti kesî di serê me dinekir. Ev ev mamoste Ferhat ev eşkencedan çend roja berdewam kir? Du roj û du şeva. Du roj û du şeva em bê nan, bê av, Û wilo her carê jî dihatin di îskence li me dixistin, bi bi awakî nû derb davêtin cêgo gi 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 cê kuştinê, derb davêtin serî, derb davêtin nav piştê, derb davêtin sîngê, yanî gava ku derbê wan neyê kuştinê vana wê derb avêtimana niga, wê der avêtimana desta, ev derbana ne cê kuştinê lê derbê ku bi wan davêtin derbê kuştinê davêtin û bi rastî ez dixwazim bêjim jî ji ber vê yekê jî Ana li ser rûpela min î Fîsbok ez belkî ev sed car ez sûretê Hemîd Îdê dadixim ji ber ku ez zanim bê zindanê wan çawa ne, ez zanim bê ana rewşa Hemîd çilo yê, ez zanim bê ana Hemîd di çi rewşê de yê.